44 Festivala Filman a Stenbolê dest pê kir û dewam dike. Yazdeyê Meyê dest pê kir, îro me li belgefîlmê derhênerê Îranî Alî Askarî temaşe kir. Belgefîlm bi navê Li ser ewrên biasî te. Polîstên mala wî dest hatînin ser gelek tiştên wî tê de kompîterê wî, hardîskê wî û gelek bîranînê wî jî hene. Wî li mala xwe li ser vê yekê kişandiye. Dema min li vî temaşe kir, gelek tiştên ku li welatên din çêbûne hatin bîra min. Mesela polîs davêjin ser mala nivîskaran, dest hatînin ser pirtûkê wan, dest nivîsê wan. Mesela hê îsal demek berê derbarê derhênerê Kurd Kazım Özde doz hat vekirin ji ber fîlmê wî yê bi navê Zer û hê jî doza wî dewam dike. Li Îranê jî rewş bi vî awayî ye. Alî Askarî derhênerekî jîr ê Îranî ye û anha belgefîlmê wî li Festîvala Filman a Stenbolê ye. Ew filman dikişîne heta niha gelek fîlm kişandine, fîlmê wî li gelek festîvalan xelat jî girtine, lê fîlmê wî li Îranê nayên nîşandayîn, nahêlin bikevin vîzyonê. Mîsal nehiştin fîlmê Kazım Öz jî bikeve vîzyonê. Ferqekî wisa nêzîktirînek wisa hene. Li gelek welatên dinyayê gelek nivîskar, gelek derhêner, gelek rewşenbîr û gelek rojnameger di nav gelek zehmetiyan de ne û bi vî awayî têne girtin, li mal têne girtin, davêjin hepsê. Alî Askarî jî ev belgefîlma xwe hem li ser xwe kişandiye li mala xwe ji ber ku li mal cezayê hepsê lê birîbûn, hem jî balê dikişîne ser Tehranê ku Tehran çi qas guheriye, bi vê guherînê re çi qas têkçûye û bi ewrên reş, ewrên biasî re xwezaya Tehranê çawa têkçûye. Belgefîlmekî hêja ye, eger dema wê hebe herin temaşe bikin. Wekî dê jî fîlmên Alî Askarî fîlmên serketîne pêşniyaze ji bo temaşekirinê. Her ku festîval e, di festîvalê de gelek belgefîlm hene, festîval hê dewam dike û eger dema wê hebe herin li wan jî temaşe bikin.